Endamên çapemeniyên hêja em di serî de xêrhatina we dikin wek hûn jî dizanin çend roj paşê 21 Sibatê roja zimanê dayîkê ya cîhanê ye. Em jî wek Partiya Demê bi bûna vê rojê dê li gelek cîhan bi bernameyên cuda cuda vê rojê pêşwazî bikin. Em ê niha derbarê bernameyên xwe yê bi bûna vê rojê bi were parve bikin. Em ê pêşî bi kirmanckî parve bikin û paşîkî bi kurmancî. Belê hevala me hevberdevka lijne û hevberdevka lijna ziman û çandê ya Partiya Demê Cemîle Turhalî yê kirmanckîya wê bixwîne û paşî ez jî wekî hevberdevkê lijna ziman û çandê ya Partiya Demê dê kurmanciya wê bi were parve bikin. Belê. Belê. Dem demê ziwanê Kurtkiyo. Şarê mayê Erciyayê. Mavernî dişima hemme bi rezdarî silav kenî. Maseyê Partiya Demî do nikara pey bi sloganê dem demê zimanê Kurtkiyo tekoşînê xwe yê seba ziwanê Kurtkî bi hewayekî daîmî şênber û afirnayox û neticegirî rayîr berê. Mado bi çalakiyanê xwe bi münasebeta 21 Sibatê roja ziwanê dayîkê ya cîhanî dest bi nê prosesê bikere. No bînge sero seba 21 Sibatê roja ziwanê dayîkê ya cîhanî Maseyê Partî do Pero Kurdistan û Tirkiyeyê 8 û 21 Sibatê de bernameyanê ciya tertîp bikere. Seyr ayrışyayiş, beyanat-ı çapemenî, dersdayişê Kurtkî, panel, vilakerdişê vilavekan, şayî û çalakiyanê parlamentoyê de Hüsey Binan. Na çerçevede 8 Sibatê saat mabênî 8 û 22 de do herkeye kargeh de değeri Kurtkî beri akerdene. Sebep ayrışyayişê Kurtkî kılkıseyi beri kerdene, nezi seydimen beri kayıt kerdene, u medyaya dijital edi beri pare kerdene. Visti Sibatê der haqqı Kurtkî de saate vistu yevedi xabatê heştekî bera kerdene. Mabênê 8 û 21 Sibatê de merkezanê şaristan tax, kuçe, waran de bernameyê dersdayişî Kurtkî bero tertip kerdine. Vilakerdişê vilavekan beyanat-ı çapemenî û rayişyayişî. Mabênê nêwes û 21 aşmede xeylê şaristan û qezeyanê Kurdistan û Tirkiyeyê sebakê ziwanê Kurtkî bibo ziwanê wayîrê statû û ziwanê fermî do rayişyayiş û beyanatê çapemenî berê viraştene. û do 3000 vilavek berî bila kerdine. Tayê şaristaniyekê do ne çalakî berê viraştenê neyî. Ahmet, Van, Sêrt, Merdin, Şırnak, Dilok, Raha, Çevlik, Dersim, Harpet, Colemerk, Muş, Bitlis, Agri, Kars, Erdehan, İdir, Erzurum, Elih, Cizir, Merdin u Kazaya inan, Meraş, Meleti, Edene, Mersin, Antalya, İstanbul, Kocaeli, Tekirdağ, İzmir, Manisa, Aydın, Muğla, Balıkesir, Ankara, Konya u Kazayani ne Şaristanan.
Sevbina neves vist u vistu yev isbat edi tena şaristana ne? Gani hevl bero dayeneke hemme kazayanu devandı her şaristan u kazayani Türkiye'ki Kurdi civiyeni çalaki seba zuvan Kurdki beri viraştane. Sebebina neves vist u vistu yev isbat edi do parlamenterane ma در حق زوان دایی کده به تایبتی زی سبا به دستکردش ستاتوی زوان کردکی فرمی و پروردهی به کردکی پارلمانتو ده تور به تور چالکیان برازیل. همه اندمان مای هیئت رهبری مرکزی و یه مجلس پارتی ریخستنان مای شهرستان و قضایان پارلمانتران مارا اندمان مای مجلس جنیان اندمان مجلس جوانان همشهرداران ما نمزدان همشهرداری ما انجمنان مای شهرداریان اندمان مای مجلس پیروی شهرستانان دارخ رایبری ده بشدار همه برنامه‌یان مای زوانه ببه ما ونگا همه شار خو و بشتران خو دانه که به جلو برگان خو کردوار یانزی به کراس و فستان شال و شپکان بشتار برنامه‌ین ببه و به سلوگان کردکی ونگ خو هر جاده برز بکره به پانکارت و دوزان کردکی رنگ کو کردوار بده برنامه‌یان به تایبتی موازن دیار بکری ونگ بده که زوان کردکی زوانی که تور قدیم و زنگینی مردمیو زوان کردکی بیایش خوبیایش رومت و ناسنامه کردان نتویو زوان کردکی زری روح و لاشا کردانو Kürt و Kürdistan به زوان کردکی استه زوان کردکی ایتر و سوانا یویا کردانو حتی زوان کردکی سربست و آزاد نبو کرد و کردستان آزاد نبی دم از زمان کردیه گلمه هجا و تکوشر دسری دا ام و برزاری سلاف دکن ام وک پارتیا دمه دجنه و پیوه به دروشما دم از زمان کردیه تکوشینا خویاج بوی زمان کردی با آوه کی دومدار شمبر آفرینر و انجامگر بمشینن امی به چالاکین خواهین به بونه یا 21 سبات روژا زمان زکماکی یا جیهان دست به پیواجوی بکن لسر و بنگهه به بونه یا 21 سبات روژا زمان زکماکی یا جیهانی ام وک پارتی دل تواهیا کردستان و ترکیه 18 و 21 سبات برنامه جدا جدا لدار بخن وک مش داخوانین چاپمنیه درسداین کردی پانل بلافکرنا بلاوکان شاهی و چالاکین دی پارلمنتوی ده و هر وکیدن دوی چارچوبه ده 18 سبات ساعت دناو برا 18 و 22 دیان ده دل هر مالی قاده و کارگه ستران کردی بین وکرن جبو خودی لیدر کتنا کردی کرت آخافتن بین کرن اف تف ده وک دیمن بین قید کرن و
û li ser medyaya dijital bên parvekirin. 20 Sibatê de derbarê Kurdî de saet di 21 de xebata heşta gwe bêkirin. Di navbera 18 û 21 Sibatê de angu 18, 19, 20 û 21 Sibatê li navenda bajar, Tax, Golan û Qadan dê bernameya destdayînên Kurdî bên li darxistin. Her wiha di navbera 19 û 21 mehê de li gelek bajar û navçeyên li Kurdistanê û li Tirkiyeyê ji bo ku zimanê Kurdî bibe xwedîsûtatî, zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê dê meş û daxuyên çapemeniyê bên li darxistin û dê sed bi hezaran belavokên derbarê Kurdî da bên belavkirin. Hinek bajarên ku dê ev çalakî lê bên darxistin evin. Bajarên wek Amed, Wan, Sêrt, Mêrdîn, Êlih, Şirnex, Semsûr, Dîlok, Çewlik, Dêrsim, Xerpêt, Culemêrk, Mûş, Bitlis, Agirî, Qers, İdir, Erzurum, Mereş, Melatî, Edene, Mersin, Antalya, İstanbul, Kocaeli, Tekirdağ, İzmir, Manisa, Aydın, Muğla, Balıkesir, Ankara, Konya û gelek bajarên din û bi dehan navçeyên wan. Her wiha 19, 20 û 21 Sibatê da parlamenterên me derbarên zimanê dayîkê da bi taybetî jî ji bo bi destxistina statûya zimanê Kurdî ya fermî û ji bo perwerdehiya bi Kurdî dê di parlamentoyê da gelek çalakiyên cûr bi cûr li dar bixin. Em bang û gazî dikin ku li Kurdistanê ne tenê li bajaran divê hewl bê dayîn ku li hemû navçe, bajarok û gundan û li her bajar û navçeyên Tirkiyeyê yên ku Kurd lê dijîn jî çalakiyên ji bo zimanê Kurdî bên li darxistin. Hemû endamên me yên Lijna Rêveberiya Navendî, yên Meclîsa Partiyê, rêxistinên me yên bajar û navçeyan, parlamenterên me, endamên me yên Meclîsa Jinan, endamên Meclîsa Ciwanan, hevşeradarên me, namzetên me, encümenên me yên şaredariyan, endamên me yên Meclîsa Giştî yên bajaran divê di asta pêşengîtiyê da tevlî hemû bernameyên me yên zimanê Kurdî bibin. Em bangî hemû gelê xwe û beşdarên xwe dikin ku bi cil û bergên xwe yên kurdewar ango bi kiras û fîstan bi şal û şapikan tevlî bernameyan bibin û bi duruşmên bi Kurdî dengê xwe li her derê bilind bikin, bi pankart û dêwîzên bi Kurdî rengekî kurdewar bidin hemû bername û çalakiyan. Gelê Kurd ê hêja û azadîxwaz bi taybetî em dixwazin diyar bikin ku zimanê Kurdî zimanekî herî qedîm û dewlemend ê mirovahiyê ye. Zimanê Kurdî hebûn, xwebûn, rûmet û nasnameya Kurdan a neteweyî ye. Zimanê Kurdî dil, giyan û hişê Kurdan e. Kurd û Kurdistan bê zimanê Kurdî nabe, bi zimanê Kurdî hene. Zimanê Kurdî xîm û sîwana yekîtiya Kurdan e. Heta zimanê Kurdî serbest û azad nebe, Kurd û Kurdistan azad nabin. Ji ber vê yekê em têkoşîna zimanê Kurdî bilind bikin. Ma têkoşînê ziwanê Kurdkî berz bikerî. Em her derê bikin dibistan û zanîngehên zimanê Kurdî.
Ma herca bir kere bendegeh uzanın gehe zuvane kurtki. Em daxwaz bikin ku zimanê Kurdî bibe xwedî statû û zimanê fermî. Mavazene bir kere ke zuvane kurtki bibo vaire statü o zuvane fermi. Em daxwaz bikin ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê. Mavazene bir kere ke zuvane kurtki bibo zuvane perverdeyi. Em mal, kolan, tah, gund, bajar, navçe, bajarok û hemû jîngehên xwe bikin Kurdîgeh. Herkeye, rayiro sereke, tah, dev, şaristan u hemme cügehane xu bir kere kurkige. Em her Kurdek Kurdî hîn bibin û Kurdî hîn bikin. Ma her Kürt, Kürt gibi musi, Kürt gibi de musnayiş. Em her dem û li her derê bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bixwînin, bi Kurdî binivîsin û bi Kurdî bijîn. Ma her dem u her cadı bi Kürtki kısey bir kere. Bi Kürtki bivani, bi Kürtki burusi. U Kürtki bicivi. Dema zimanê Kurdî ye. Ji bo zimanê Kurdî rabin serpiyan. Deme zuane Kürtkiyo. Seba zuane Kürtki verze lingan ser. Her bijî zimanê Kurdî. Bicivi zuane Kürtki. Ji bo parastin û pêşxistina zimanê Kurdî her dem û li her derê têkoşîn, dîsa têkoşîn. Seba pavutiş u averberdiş zuane Kürtki. Her dem u her cadı têkoşîn, reyna têkoşîn. Gelek spas dikin ji bo hatina we.